مامۆستا عوبەیدوڵڵاه پلاتین ئێلهی ji bo ku dewlemendiya zimanê Kurdî bide nîşan û duwarê perwerdehiya Kurdî de jî kêmasiyan destnîşan bike û rêbazên guncav bide ber mamosteyên zimanê Kurdî, du pirtûk nivîsîne. Pirtûkek wek ferhenga Kurdî, Tirkî û İngilîzî amadekiriye û pirtûkek jî wek felsefeya perwerdeyê nivîsiye. Mamosteyê xemxurê zimanê Kurdî ji bo her du pirtûkan 10 salên xwe dane. û amaje dike dê ferhenga perwerdeyê û felsefeya perwerdeyê derbarê pergala perwerdeya Kurdî de bibin rêberên girîng. Dema ku me lêgerîn kir, me lê nêt ku derbarê perwerdeyê de ji bo gihaştina mamosteyan ji bo fakulteya ku endamên mamosteyan diçin wê fakulteyê tu çavkanî û berhem tunene. Ev ji bo perwerdeya Kurdî kêmasiyek mezin bû. Ji ber vê yekê sala 2010 de min dest bi nivîsandina ferhenga Kurdî kir. Her du berhem jî di xada xwe de gelekî girîngin lê ji ber ku em mesela yek mirovekî yan jî nivîskarekî tenê di vê qadê de bixebite ev ne têrkere, divê ku gelek heval, gelek zana, akademisyen û nivîskarên Kurd jî li ser çavkaniyên perwerdeyê, li ser perwerdeyê bi giştî berheman binivîsînin. Mamoste û nivîskar Ubeydullah Platin dide zanîn armanca wî di dorê de ew e ku pirtûka duyemîn a felsefeya perwerdeyê binivîse û bang dike ku nivîskarên û mamosteyên ku bi zimanê Kurdî re eleqedar dibin bila gorî derfetên xwe çi kêmasiyek duwarê perwerdeya zimanê Kurdî de bibînin, binivîsin. Derbarê xebatên Ubeydullah Platin de welatî jî keyfxweşiya xwetînin zimên û dibêjin pêdiviya zimanê Kurdî xwedîlê derketina bi vî awayî heye. Zav kêfxweş bûm vê kitabê ê dudeyam ê felsefeya perwerdarî ji min re qaynaxke baş e. Pirtûka gelek xweş e, hem ji bona zarokê me got dest bi ziman bikin, hem ji bona mamoste got kedayînekê pir vê pirtûkê de heye. Bi rastî barê vî gelî jî standiye. Nivîskara hestiyar ê ku pirsgirêkên zimanê Kurdî ji xwe re kiriye xem dide zanîn ku daxwaz û armanca wî ya sereke ew e ku xebatên bi vî rengî berfireh bibin û di encamê de jî zimanê Kurdî bibe zimanê fermî. Da ku nifşên nû bi zimanê xwe perwerdeyê bibînin û nekevin ber pêla bişaftinê.